Xwaringeha Falafel Inc. Di sala 2017 da vebû. An niha xwediyê wê Ahmed Aşkar li seranserê cîhanê 20 cihên din jî vekiriye. Aşkar serkeftina xwe çêkirina bi şêwazên taybetî yên malbatî amaje dike. Ew nepeniyên bazirganiyê ne, ew hemiyên dapîra min in. Falafel Inc. Ne tenê xwaringehek ya normal e. Xwaringehên Aşkar ji bo penaberan jî xwarinê çêdikin. Bi firotina her danek xwarina falafilan em xizan û birçiyan têr dikin. Û ji destpêkê were heta niha me nêzîkî 250,000 penaber têr kirine. Aşkar di heman demê de kar dide penaberên wekî Îmet ku li xwaringeha Washington dixebite. Îmet dibêje ku ew serbilind e ku li vir dixebite û armanc dike ku alîkariya penaberên din yên wekî xwe bike. Her xwarina ku hûn li vê xwaringehê bikirin dibe alîkarî ji bo penaberan ji her çar aliyê cîhanê. Bo vê jî ev tiştek baş e ku were kirin, ez dixwazim wê bikim û her wiha beşdarî vê tîmê bibim. Falafelên ku teze tên çêkirin her roj kirdarên girseyî dikişîne. Hin kes tên da ku te'ma devê xwe xweş bikin, hin kes jî ji bo piştgiriyê tên Falafel Inc. Bi rastî pir xweş e. Ez pitatên bi ze'ter pêşinyar dikim. Ev e pir xweş in û hindek felafil jî. Ez bi xwarina wan hatîme vêrê. Ger misyonek wisa mezin a civakî ya vir tune biya, îhtîmalek e ku em ê nehatibana. Bi rastî Falafel Inc. Di gelek waran de pirsgirêkên penaberan derdixîne pêş. Ew gelek ji qazanca xwe bi xêrxwazî dibexşîne. Hundirê her yek Falafel Inc. Jî bi baldarî hatiye dîzaynkirin da ku çîroka penaberan destnîşan bike. Hemî xwaringehên me yên felafilan weka wargehên penaberan xuya dikin. Ger hûn biçin kampek penaberan hûn ê cihên felafila bibînin û ev cih bi sê tiştan tên çêkirin, alumînyum, darê şewatê û kerestê ku felafil tê de tên qelandin. Aşkar hêvî dike ku zincîra xwaringehên xwe hê berfirehtir bike û di dawiyê de civatek gerdûnî ava bike da ku her sal bo 1 milyon penaberê xwarinê dabin bike.